Pirtûka xwendinê rûpes 110 ders 5b Hîndarî 10 Zarokan mekin qurbana qirênên xwe. Rojnamevan yekte qelemtûş dipirse. Gelo li gorî we zarok çawa werin parastin ji qirênên lav malê? Navê min Siyaben e. Zarok çawa werin parastin? Divê jin û mêr qirên nekin li nav malê. Ez û xecê em 7 salin zewicîne, belkî me 7000 car qirên kiriye. Divê sedemên qirênkirinê ji holê rabin. Rêyeke din jî ev e. Dema bixwazin qirên bikin, bila li ber çavên zarokan nekin. Tu her roj gazincan bikî sedemên qirînê ji holê ra nabin. Yan bikare van du sebiyên me xwedî bike, yan jî neye bi ser min da qarê meke. Dema tu ne li malê bî, ez dengê xwe dernaxim. O zarok jî hiç aciz nabin. Em dîtina we jî bigirin? Navê min Ferhed e. Ez xwendekarim. Psikolojî dixwînim û ji van meseleyan hinekî fêm dikim. Li gorî dîtina min pêwîst e dê û bav hinekî miqatî psikolojiya xwe bin. Di vê 100 salî de nexweşiyên psikolojîk pirtir dibin. Ji her malbatî re psikologek şart e. Ez mîna Ferhadî nafikirim. Wey min navê xwe jî bîr kir. Navê min Bêrîvan e û ez jî xwendekarim. Li kîjan beşê? Beşa endezyariyê. Bi baweriya min jin û mêr divê hev başnas bikin, berû bizewicin. Piştê ku bizewicin jî divê hema zarok çênekin, heta ku rewşa xwe ya aborî hinek rakin jor. Rêzdar xweşperwer, wek pedagogek hûn çi difikirin? Tiştên ku hatine gotin hemû neşaşin. Di her dîtinê de hinek rastî hene. Lê dîtina Bêrîvan xanimê li cî ye. Zarok divê hema neyê çêkirin. Ne tenê ji aliyê aborî ve ji aliyê pedagojîk ve jî pêwîst e bav û dê amade bin. Meriv bi zarokan re çawa eleqedar dibe. Hezkirina ji zarokan tê çi wateyî. Çawa bi wan re bilîze û her wekî din. Ev hemû mijarên girîng in. Apê Seyda, em ji tecrübeyên we sûdê werbigirin. Ev nifşihan gelekî panîk dike duwarê xwedîkirina zarokan de. Yên me 8 zarok hebûn. Ew qas qêrên dernediketin. Belê, carinan qelebalix çêdibû, lê ne ew qas pir. Dema meriv dibin banekî de bijî hezkirin dibe. Yan na jiyan dibe jehr û ziqûm. û ji hemûyan jî girîngtir sebir e, xweşpeyivîn e. Zimanê şîrîn dikare mar ji qulê derîne. Her hebin û spas ji bo dîtinên we. Spas xweş.